Selamu aleykum Seyda. Aleykum selam. Ez xulam Seydayê Şêx Ahmed, seydakî ji malekî pir mezin, pir merivekî maqûl. Terî min di gelek qilîbê xwe de gotiye, ez xulamê kesê maqûl û muderis û kesê malmezin. Îja bi rastî Seydayê Şêx Ahmed ku eger ez di şêxê îro de Bûva ma mirîdê şêxa ez dibûm mirîdê Şêx Ahmed Lew min di şarek xwe de jî gotiye heme erebî ez ê bizverînim kurdî jî bêhna Seydayê Mela Îbrahîm ji te tê. Ez ku hê neketime behsa Seydayê Mela Îbrahîm ez dixwazim ser bilûrê û ev çanda me ya medresa tu çi dibêjî ez xulam. Wellahî Seydayê Mela Îbrahîm însanekî mumtaz bû, însanekî zaf alim bû, zaf jî mehqûl bû, însanekî. Gelekî jî tabî qederê yanê pê şeş mehekî bi dersî ez balê mame dersa dersa min daye yanê îşê şeş mehe heft meha ava. Arekî de di zivistanê de ez sê meh çar meh li cem mam paşê gay ji wextê biharê havînê de ez sê çar mah yanê hemen hemen tere salekî. Feqet min dê ku ez ji tedrîsa dawî derketim hatime gund six six dihate Arincîkê, em bi hev re diçûne Melhemliyê, carekî di cihê em bi hev re çûne gundê Zorovo ya bê mere sax li wê derê bû. Esa ke feqet hezkirina wî texmîn dikim bi qedrê min de rasix e. Ez zaf jê hez dikim. Xwedê Teala înşellah zaf zaf wî ef û mexfîret bike. Xwedê zaf wî nihalê rehma xwe bike, efwa xwe bike. Li ser firaqa wî tabî elbeten yanê ez bi xwe zaf muteessir im. Ema teqdîr a Xwedê bû, Xwedê Teala teqdîra wî wisa kir, qedera wî zû hate pêk anîn. Em ser esef dikin yanî başka em ka çi bêjin. Xwedayê Teala cî wî cennet bike înşallah. Amîn. Û ez xulam îca ev ser çanda medreseyê niha tedî ez henek carna di qilîb û wan fîlima da ji bo mesaja me bigihîje gelê me yê misilman. Onî biraz kaldır. Ji bo mesaja me bigihîje gelê me yê misilman, gelê me yê kurd, ez dixwazim ku ev çanda me dengbêjiyê û bilûrê ev kilamê me yê dengbêjiyê wan berdewam bin. Tu li ser bilûrê çi dibêjî? Hezretî Umer bilûr gudarî kiriye? Îmamê Newewî rê dayiyê yanê dengê bilûrê yanê ji wan aletê lehwê labê tunê şebabet jê re dibêjin ale texmîn dikim li erebî de navê şebabet e. Ewî cayê dêre gotiye durust e. Heta riwayeten yanê a navim nayê ewa min xiyala min yên Hezretî Umer Çolê de çûye, di rê de çûye, şivanekî bilûr rêxistiye, ew nekiriye, yanî înkar nekiriye, guhê xwe daye, simayê kiriye. Evana delîl in, burhan in. Yanî dengê bilûrê fiqhen ew nîne, yanî mehsûb nîne. E wellahî ez zaf. Nîne, yanî durust e. Aha, ez zaf spasiya te dikim. Ê neyca zimanê me îro bi van aletê hanê Çanz û panz û nizanim çik, bi rastî ew zimanê me yê cizîrî, ew kurdiya me ya wer şîrîn, dixwazin bi navê modernîzmê ew çanda me xerab bikin, muzîka me xerab bikin û xerab jî dikin. Xerab jî dikin. Ê ne aniha kirine pop, ew kilamê me yê dengbêjiyê wan zêde ehemiyet nadinê. Kilamê me yê dengbêjiyê wan zêde ehem nadinê. Ev çanda me medresê wan jî carna te dî tabî ki eger ku çiqa evan aletê nefes neyî jî aletê tesewufê ku ez bixwazim evan aletê nefes tevî dikarim lêxim lê ku ji bo ewan melatiyê û em ji ehlê medresan e bilûrê ez lê dixim. Îja ji bo ku em parîkî pêşiya vana bizvirînin. Teze zaten dengê wan Eslûba wan degîş bûye, ji wanê kem re heyf ew nakin yanê tu guh nadinê yanê tu rexbet nadine ew eslûba kevn. Bi qeser bilûrê heta bi alayî kete bîra min Remezan Botî behsa Mewlana de jê pirsîne ka ev perwane û ev reqs û stran şû bû gotiye ev ne lê feqet Mewlana gotiye bilûrê daye sima bilûrê kiriye. Ev bilûr û ney ê ney jî hinekî kitêbê fiqê de weli reclê en yelhuwe lehwen berî'en wextê lehwa berî be yanî were bi ew ew ewkê îslamî ku bênê hurmetkirinê ew ne meûzbayîs e yanî ew nabe ewk wextê ku tevlihevî çê nebe wextê ku lehwa berî be nebe ha nebe asteng ji bo ha nebe astengê îbadetê ew ewk nabe îje ji wî Carna em ê wiha bi rêya vana hem behsa ehlê medresa bikin. Û him ew qesîde û ew beyt û belkî ez niha ji te wana nexwazim, lê înşela pêşverojê de dixwazim li ser vana jî hinek carna qesîde û ew mewk jî em bi te re çê bikin bi melen. Hema hinekî tişt mişt hene ez bila xiyala xwe top bikim belkî wiha tiştekî hindik hindik ez ser hay bibêjim înşela. Ê wellehî ez gulam aha ser Seydayê Mela Îbrahîm keçê min şerek dirêj çêkir û min digot qelem binivîs ji wî Seydayê Exdad Mîna bêhna miskê ye bi xweşî û şad, belê seydayê me nazik delal e, şagird herdem ji bonê kûr dinale, belê ew melekê rû asîmana, hatibû erdê ketibû nav nezana. Ez zanim ew çi zêr û cewherek bû, mîna rojê li welatê me xuya bû. Tabî şehr dirêj e, lê bi rastî ez di şexsiyeta seydayê me de. Gerçek gerçekî zaf qîmetdar însanekî bû lê di nava nezana de bû. Bi rastî di nava nezana de bû. Ez wila. Însanê ku însanşinas be ew însanana tev tune bû. Ji heseb mesebê jî az bûn. Hinekan digotin eqîda wî tev bozix e yanî ha ava jî yanî min ji çedira wî seh kiribû. Digotin. Ne malesef çima ku ku terefdariya xilasiya Dîn û dinya vî miletê bû demej bû away ewî ewî dîrê qudiyê pey dixistin ne wisa? Welay elbette zaten jê bû ya xeyr zade hesed hesed yanê zade hesed yanê jê hesedê dikirin ji ilmê wî. Ji ilmê ez gulam eva evanê îro evanê îro li piyaseyê hene bi rastî yanî yanî li ber Seydayê Mela Îbrahîm Seydayê Mela Sedreddîn xêra îmana te be tu ilmê vana Yanî çend quruş fayda wê heye? Ev ê îro di piyaseyê de ne di. Wekî, wek qitrekî tu berdî nava denizê. Wek qitrekî tu berdî nava denizê. Ez bi qurbana wî şeref û însafa te bim. Neyja çer ku ez carna şerê xwe re dibêjim. Derî ka ez e qasa zêde yanî kûr dûr ne ku ez ew însanan im. Feqet di nezera min de yanî di nezera min de ew nîvan hebû însana. Tabî merasime dî yanê bi semahan mesela kîne feqet ê Mela Îbrahîm e li balê mame bi dersî mame bi xwendin mame ba sohbetê de mame li çend hevaliyayî pir mame ev ilmê wan her dana jî yanê ev sebra wî di esra wan de hetanî roja îro min nedîtine ema beriya wan de belkî hebûne me nedîtine ez qarşî wî nabim. E wellahî ê ku îro li piyasê de hene evanê ku ketine binê binê pencê organîza û nizam urguta û nizam partî û purtiya wellahî xwe bi Seydayê Mela Îbrahîm û Seydayê Mela Sehedîn nadin. Yan jî zerre qeder edmin insafa wan tune. Ez wiram wellahî edmêm qey ê ku were xwe bide ber wan însanê mezin edmêm zerre qeder însafa wî tune. Cahil e ne wisa. Ez bi qurbana wî şerefa te û wî aîlê bim ku kesê maqûl. Riwayetin heye yanî gerekî meriv ehlî însafê be yanî welew duşminê meriv be jî heqî wî çi hebe gere heqî wî çi be qabiliyeta wî îstîdada wî çi be gere meriv wî heqî bidê. Welew meriv jê aciz be jî hema wextê ku meriv ku ehlî heqî nebe demekî heqî xayib dike. Ez xulamê te me carekî dinê. Ka meriv heqê çawa xayib bike? Ez carekî dinê destê seydayê xwe maç dikim dersekî be jî ku meriv cem yekî xwend seydayê meriv e. Ibn Farid dibê nesebin eqrebu fî şer'il hewa beynena min nesebin min ebewey. Wek ku Ibn Farid dibê neseba ilmî ji neseba Bavîtiyê daha efdeltir e, daha ewlatir e. La a Eqrebu min şer'il hewa. Carekî dinê destê seydayê xwe maç dikim ji bo wê însafa te sed car saeta te xweş be.